Zebûra neha. Serwerê sazbenda re, Zebûra Dawid, Elmût Labên. Ez ê bi temamiya dilê xwe şikiyê bidime te, Xudan. Hemû keremetê te bikim dengî. Ez ê pê te şa bim û gul dim. Eşqî navê te ez ê bistirêm yê herî jorin. Gava neyarêt min paş de vedigerin. Ew dikevin û ber çavê te inda dibin. Çimkî te ser dîwan û heqiya min de nihêrî. Tu ser kursiyê çawa hakimê ser rastiyê rûniştî. Te pûtparist dengbirrî kirin. Kok li nepaka te anî. Navê wana heta hetayê da hildan. Neyar êdî tune ne. Ew e her tim xirabe ne. Te bajarê wan wêran kirin. Bîraniya xwe ve ew inda bûn. Lê Xudanê heta hetayê padîşatiyê bike. Ew ê kursiya xwe bona dîwanê hazir kiriye. Ew ê dîwana dinê bi heqiyê bike, ser mileta de bi rastiyê binêre. Xudanê qesra derodera be, usa jî qesra yê tengasiya de. Ew ê nas dikin navê te, gumana xwe didin ser te. Ew ê ku li te digerin, tu jî pişt nadî wan Xudan. Bistirên eşqî Xudanê li Siyonê, bela kin kirêt wî nava mileta. Heyfildayî xûna rêtî bîr tîne, zarîniya derodera bîr nake. Min were remê Xwedano, dîna xwe bide wan tengasiyêt min, kîjan destê peyketiya da min kişandin. Tu ku ji ber dergê mirinê min hildidî, wekî temamiya rûmeta te bikim dengî. Li ber dergehê di bajarê Siyonê, bi dengê bilind şa bim bi xilaskirina te. Pûtparest ketine çala xwe ye kolayî, nigêt wan xaxa kete tela wan e veşartî. Xudan bi dîwankirinê xwe da naskirinê, nepak bi kirê destê xwe dikeve torê. Debira nepak vegerne diyarê miriya, hemû ew miletêt ku Xwedê bîr kirine. Çimkî feqîrê heta xilaziyê neyê bîrkirinê. Gumana derodera heta hetayê unda nebe. Rabe Xwedano, bira însan qewat negire. Bira dîwana pûtparista li ber te bibe. Xwedano, tu tirsê bike li ser wan. Bira pûtparist zanibin ku ew merî ne.